Ey dîrok, yan ez ê te bi jiyaneke azad bineqişînim yan jî ez ê te wek qet nehatiye jiyîn qebûl bikim. Jinên ku gihîştine wateya hebûnê her dem bi xeyalên azadiyê dijiyan, bi şoreşa Rojava ve bûne şahidê xeberoşkên azad. Pêşxistina fikir û felsefeya azadiyê a Rêber Apo hêz û vîneke mezin di jinên Kurd de ava kir û jinên Kurd bi vê bîr û baweriyê şoreşa Rojava pêk anîn. Di pêvajoya şoreşê de yên ku berdêlên herî giran jî dan jin bûn. Ji ber ku diviyabû jin ne tenê li dijî êrişan, li dijî hemû diwarên ku li dora hiş û mêjiyê wan hatibû danîn jî têbikoşiya. Ji ber wê jî jinên YPJ'yî bi xeleka şerê çekdarî û felsefeya azadiyê şoreşeke mezin ava kirin. Jin bi berxwedan û hêza xwe ya rêxistinkirî bûn kabûsa împarator û xwedayên serdemê. Heman demê de jî bûne îlhama jinên ku li azadiyê digerin. Jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di nava şoreşê de şoreşek pêk anîn. Jinên Kurd erkên mezin girtin ser milên xwe. Jina ku bi salan bi koletiyê hatibû mehkûmkirin ji nû de vejiya û bi evînekî mezin têkoşiya. Di qadên jiyanê hemûyan de bi wêrektî û lehengiya xwe ya têkoşînê mohra xwe li dîrokê da. Jinên ku li ser axa şoreşê têdikoşin û bi fedayîtî şer dikin bi tenê tiştekî diparêzin. Ew jî hebûna gelan û xeta azadiya jinan e. Ji ber ku ew di wê baweriyê de ne ku dema ku jin azad bibe wê civak û cîhan jî azad bibe. Bi vê biryardariyê di oxira azadiyê de jinan gelek leheng û qehreman dan. Lewma Şoreşa Rojava weke şoreşa jinê hat pênasekirin. Jinên ku bi felsefe û birdoziya azadiyê xwe xemilandine ji serhildanan re pêşengtiyê dikin, pêl bi pêl berê xwe didin qadên azadiyê.